Di baweriya min de girtina mamosteyan û a teleba û a çalakvana û her şewitandina baregehên ENKS'ê û hemû întîhakatê ku roj ava dibin anha di vê merheleyê de hedefa wê na bêtir yanî amanc jê ku mesela diyaloga kurdî kurdî karibin biwestînin ya li paş xin. Diyar e ku beşeke di nava PYD'ê de heye naxwaze ku ev guftûgo ev hîware here serî. Me dî di merhela rabirdû de ji wextê ku behsa Amerîkî Katê ku hilbijartinê Serokatiya Amerîka dest pê kir giçûn Amerîka, ew man bi tena xwe wek di sahê de û hemû întîhakat kirin û hemleyek îlamî jî bi guman bi serokatiya Serokê Şanda wa a guftûgoyê gilgil me dikin. Her hicûmî Pêşmergê Roj kirin, her hicûmî şexsiyatê nava ENKS'ê kirin, her hicûmî her tiştekî kirin. Ew herba îlamî jî di behweriya min de hedefa reîsî jê bêtir Ji bo westandina vê guftûgoyê bû, ji bo ku ev emeliya siyasî gi di bin îşrafa Amerîka dest pê kirî Rojavayê Kurdistanê ne riserî ya erqele çêbibe. Lê ême weko ENKS'ê helwêsta me diyar e. Em bi mesela hîwarê re ne û em dibînin ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê ku nebin yekdeng û yekreng bêguman wê nikaribin tiştekî bi dest xwe xînin û ev jî mesela ku heya niha qediya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ji destpêka şoreşê di serê deh sala heya niha Mayil paş yan murawehê cê xwe dike ber û pêş dinare ji ber kiryarên ku PYD dike û ji ber ku PYD şirîka ji xwe re li Rojavayê Kurdistanê nikare qebûl bike mixabin.